Îro civata me weke xocehiya Tirbespiyê civata me normal me kir li vê dê li vê ofîsa me. Bi rastî bi ser xaline gelek giring sekinîn yek ji wanekê ew çalakiyê ku em di heyva Adarê de rabûn weke em dizanin ku heyva Adarê heyva şahî û şîniyê sebaret ji miletê Kurd re. Ew karê xwe hemî me nirxand û me zanîbû xalê tê de zîîf çawa ne û çareseriyonekê bi çi rengê her wiha xalê baş jî ku em ser bisekin û karibin ew wanekê jî biparêzin. Me raporê şaxê xwe jî me tev de xwend û xwestekê wanekê jî me ser wanekê sekinîn û di dawî de jî me karîbû em plana xwe dênê pêşerojê jî ku em çilo karê xwe çalak bikin û dawî ew neke ser rewşa siyasî jî bi teybet danûstandina kurdî kurdî jî em sekinîn û me şilovekir ji xelkê xwe jî me da xuya kir em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em rijin ser vê danûstandanekê û em berdewam ser vê danûstandanekê de û heqîqet em rêzgirtinê ji vîn û îrada miletê xwe dixwazin ku ew xweş dixwazin ku nêzîkbûnek çêbibê û dawî de jî me civata xwe bi dawî anî.